Naxwe ilmê qiyametê li ba Xwedê, pêxember jî nizanê ev yek. Û ve yunezzîlul geysa û Xwedê Teala baranê dişênê. Şiyandina baranê, daxistina baranê kê dê destê Allah de ye Celle Celaluhu. Û ve ya'lemu ma fil erhamî û Xwedê Teala tişta di malzaroka dayikê de dizanê. Di wê rehîma dayikê de çi heye Xwedê Teala pê dizanê. Ev sisê. Û we ma tedrî nefsun maza teksîbu xeden ti nefsek nizanê wê siba çi bi dest bêxî. Yanî însan bin, heywan bin siba wê çi bi dest bêxin. Yanî tê siba çi îşî bikî. Tê çi karekî bikî. Tê qenciyekê bi dest bêxê, tê xirabiyekê bi dest bêxê, tê qenciyekê, başiyekê tê bi dest bêxê. Yanî çi dibê bila bibê. Tu nizanî siba tê çi kê. Kes nizanî siba wê çi bikê. Kes nizanî. Rabbê alemê gotiye nizanî. Tu dibêjê siba çime ser îşê xwe. Tu wilo ji xwe re dibêjê. Tu zanê gotê çê ser îş. Na. Tu çiwî ser îş jî tu zanê tê saet çenda çê. Deqa çenda tê çê wir. Tê bi kîjan erebê çê. Tê çawa çê. Tê çilo çê. Tu nizanî. Siba tê çi bixwê. Siba tê çend qebza babijê. Tê herê kû dê. Kiyê werê cem te. Tê kê bînê. Tê tişekî qenc bikê. Tê tişekî xirab bikê tu nizanî. Kes nizanê siba wê çi bi dest bêxê. Wa ma tedrî nefsun bî eyî arzin temût û ti nefsek nizanê wê li kîjan erda Xwedê bimirê. Mirina me yê li kû dê bê em nizanin. Ev de tu dibê gund û bajarê min e, welatê min e ez ê li gundê xwe bimirim. Nexêr tu nizanî. Tu dibê qey ez ê di mala xwe de bimirim. Nexêr tu nizanî. Dibê ku devereke welatekî dinyayê serê dinyayê ku te bi çavê xwe nedîtiye, di heyata xwe de te nedîtiye, divê ku mirina te li wê dirê bibê. Mo nizanê mo yê li ku dirê kengî bimirê. Innallaha alîmun xebîr. Muheqeq Xwe Teala zanaya û bi hemû tiştî bi hûr û kûr zanê. Haydî di vê ayetê de kafir çilo îhtîrazê li vê ayetê dikin? Avan exleb ateîst a, neyarê Îslamê. Vanê ku ji Îslamê aciz in îdî dixwazin kêmayîkê di Quranê de bibînin ku îdî serê mislimana şibha ji wa re çêkin. Şibha ji wa mislimana re çêkin bêmezina Qurana we halo dibêjê pane ne wilo ya Eva haşa bi emê Quranê li virê qul bêne deqena Misliman îdî bîr û baweriya wa zeîf bibe. Dibê çi di vir de? Tişta di rehîmê de tişta ê dibê vaya Xwedê gotiye ez tişta di malzaroka de zanim pane vaya niha pîrekeke bi hemle diçe textor, textor jî zanê ka kurika an keçika. Ne Xwedê tenê zanî, aha bayê textor jî zanî. Îhtîrazê li vir dikê. Nexêr. Ew textor nizanê ka çi di mal zarokê de ye. Çawa nizanê, yekê bi çilo nizanê pana textor dibînê zanê ka kurikan keçika. Ya ma qey ma qey gotiya kuriktî û keçiktiya wê nizanê. Wekî dî ew textor got ne bi wan ew tîrêjê çi navê ew radyasyon ne bi wan cîhazata bê ultrasonê bê û bi wan cîhazê got didê ser ûrê pîrekê got ne bi wa bê wê çilo zanibê. De bila li wê pîrekê mêzênê û bila zanibê ka kurikan keçika. Ka î çilo ya. Tişta di rehîmê de nizanê yan jî ka rizqê wî wê çilo bê. Yanî bi melûmatê derheqê wî zarokî de ne la kuriktî û keçiktiye, nêrîtî û mêyîtiya, ne la ew tenê ya. Ka ev kurik wê bi saxîtî werê wê bi mirîtî werê nizanê. Gava bi saxîtî hat jî wê zekawet bê Wê çawa bê, wê rizqê wî çilo bê, wê çi bixwê, wê çawa bikê. Di malzarokê de ka rengê çavê wî çilo ye, birhê wî çawan in, şekl û şemalê wî çilo ye. Wê dirê nizanê, temam zanê ku kurik û keçik a. Kurik e yan keçik a. Ew jî got ne bi wê cîhazê bê zanê. Ava dîsa nizanê. Tu bi wê cîhazê tu zanê. Ka wê cîhazê nedêne û bila zanibê. Nizanê. Weke niha mesela 10 kîlometre ji dûr ve em reşekê dibînin. Kes nizanê ew reş çi ye. Kevireka, dareka, heywaneka, însaneka, zilama, pîreka, cila li serê çiloya em nizanin. Mesela ji dûr ve em nizanin. Lê wextê ku te dûrbên te da ber çavê xwe. Tênê min de dûr bên, dûr tênê ber. Dûrbîn. Yanî dûr dibînê. Dûrbîn jî bi kurmancî ye, dûrbîn. Dûrbînê de ber çavê xwe dûr tênê ber çavê wî dibînê. Bi wê dûrbînê dibê wela însaneka, zilameka, pîrekeka, îhal wê ya, çaketê wî, cilê wî hava, şekala wî eva, min de dibînê. Ka bila ne bi wê dûrbînê bana, ne bi wa camika bana, tê fêm kiribana, min de tu nizanî. Got ez ji te re bê wela tu nizanî ev ê hel kî ya? Ê rast e nizanî. Tiştek li ber çavê te nebê tu nizanî. Got te dûrbîn ta ber çavê xwe îdî tu fêm dikî. Bê wê haydî Xwedê Teala bê wê dûrbînê tu bi dûrbînê tu fêm dikî ka ew reş çi ya. Ê Xwedê Teala bê wê dizanî. Haydî ev textor jî tişta di malzaroka dê de ka kurikan keçika ew bi dûrbînê yanî bi wê ultrasonê bi wê mekînê bi wê cîhazê zanê. Ê Xwedê Teala bêyî wê dizanê ka ev ê bê kurik ê bê keçik wê çend sala mênê wê bi sax bê wê mirî bê rizqê wî yê çilo bê wê çawa bê haydî tişta di malzarokê de hemûa dizanê yanî berferehî dizanê. Weke niha Kal û pîrekê tu ji bê ma ev çi ya? Yê bê telefon a. Me ze zanê got telefon e û hew. Zanê ev ne tefşo ye, ev ne bêr e, ev ne dasik e. Zanê. Lê ma êdî berferehî nava vê telefonê zanê? Nizanê. Lê kurikekî, zarokekî nêdeh salî, zaroka nêdeh salî nava vê telefonê eyarê wê, programê wê û gulemê wê hemû tiştê wê zanê? Me ze bi berferehî zanê. Eyar meyarê wê hemûa zanê. Programê wê uygulemê wê hemûa zanê. Lê ew kalo pîro temam zanê ku ev telefon e û hew xilas tiştekî dî jê nizanê. Êdî ev textor jî got ne bi wê cîhazê bê ji xwe tiştekî nizanê. Ha bi wê cîhazê fêm dike ka kurigan keçik e û xilas tiştekî dî nizanê. Wê bi saxîtî were, wê bi sax bê, wê mirî bê nizanê. Me bihîstiye gelek cara Pîrek çûne textor, textor ji wan re gotiye zaroka te seqet e. Wê zaroka te seqet çêbibê. Ji zaroka xwe ji ber xwe bike. Ev zarok wê seqet werê dinyayê. Hê sê çar heyvî ye. Yan jî şeş heyvî ye, heft heyvî ye. Dibê zaroka te seqet e. Ji ber xwe bike. Pîreka got ji Xuda tirs bê, tirsa Xwedê pê re hebe, bi nesîb û qedera xwe razî bê, bê Xwedê çi daye min, Xelata Xuda ye, hediya Xudê ye, ez qîma xwe pê tênim. Ew qebûl nake. Ya ku ehlê îmanê bê ew qebûl nake. Dibê na wela seqet jî bê, şehd jî bê, çi jî bê dibê ez qebûl dikim. Xudê ev daye min ser serê min, ser çavê min. Û yê ku êdî îman û baweriya wa bi Xuda nebê, tirsa Xudê bi wa re nebê, dibê na xwe me ji ber xwe kin. Evanê ku gotina Seqet e ji ber xwe bike gotiya na ez ji ber xwe nakim piştre zarokeke sip û saxlem bê kêmanî û bê seqetî û bê uzir hatiye dinyayê. Textora digoyî seqet e û pane ne seqet hat. Ava textora derewa dikin her tiştî nizanin. Gelek cara dibe yan kurike yan keçika piştre dibe kurike keçik derdikeve keçike ku kurik derdikeve cana wilo çêdibe cana çênabî. Her tiştên malzarokê nizanin. Wê bi saxîtî were yan yê mirîtî were. Dibê sax a. Pişte derdikeve miriya. Dibê yî miriya û yî ney miriye. Diçin emeliyat dikin û dimêzin ku va yî sax a. Yani.